Cudî dema te xweş be, spas ji bo nakê te, kar û xebatên te. Spas ji bo kamîrevanê te jî helbet em spasiya we dikin. Got win kêlî bi kêlî bi mehrecana filmên rojava re mijûl dibin, ji me re radikînin. Em dixwazin îro nas bikin çalakiyên wê wa çi bin, di rojên bê de wê çi bin, roja dawî wê çawa be. Agahiyên zêdetir em ji te bigirin kerem bik. Belê Aras dema te û hemû temaşevanê jî xweş be. Ji xwe mehrecana fîlman ya navnetewî ya Rojava di sêzdeh mijdarê de dest pê kir. Îro ji xwe roja çaremîn ya mehrecanê ye. Wê heyanê bîstê heyvê dewam bike. Ev festîvala ku îsal hatiye lidarxistin jî di bin dirûşmeya Çîrokên Hevpar, Sînemeya Azad di bin vê dirûşmê de hate lidarxistin û tê hîna berdewam dike. Ji xwe Derdora 85 film tê de wê werin pêşandan. Yanî rojane derdora heft heya heşt filma heya deh filman jî tê pêşandan. Hem li Navenda Çand û Hunerê ya Mihemed Şêxo niha em lê hem jî li Navenda Tev Çandê. Ji ber ku hejmarek mezin, girseyek mezin ji gel jî berê xwe didin vê mehricanê kirine du beş e. Bi vî awayî berdewam dike. Ji xwe niha jî semîner tê dayîn derbarê Rewşa jin, rola jin di sînemeya li Rojhilatê Rojhilata Navîn bi taybet di aliyê estetîkê de ji aliyê çar jinên sînemager û derhêner ve tê dayîn. Niha ev semîner berdewam dike. Bêhtir danê sibeha mirov dikare bêje semîner û panêl in. Film jî tên pêşandan lê bêhtir di danê êvarê de film têne pêşandan. Bi niha vî awayî berdewam dike. Bi rastî jî îro yek ji kesên di derhêner mirov dikare bêje kesayetekî ku bi xwe ji Spanyayê ye. Keda wî jî Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de heye. Piştî ku wî Şoreşa Rojava nas kiriye hatiye tiştên ku li vê derê dîtine bi taybet xwest filmekê çêke. Filmê wî jî li ser serê kaniyê û koçberiyê navê wî Olmo Coto derhêner ji xwe ji Spanyayê ye. Filmê wî doh hate pêşandan. Ji 2019 ve ev film çêkiriye. Wî jî xwest ku filmê xwe di vê derê de bide pêşandan. Ji ber vê me dixwest îro wî bikin mîvanê xwe yê bernameya îro ji ber ku rojên berê me komîte beşdar kir li ser armancên wê li ser festîvalê bawekî giştî axivî. Em niha dixwazin vî mîvanê xwe yê derhêner ku ji Spanya hatiye bikin mîvanê xwe. Kerem bike vê derê. Tu bi xêr hatî roj baş te re. Merhaba, çawan î? Skev xweş in hatine me yê li vîrê ji bo ew festîvalê navnetewî yê Rojava ez pir kef xweş in ji bo ew hatine me yê. Em jî bi hatina we kêfxweş in. Em dixwazin îro roj tu ji me re behsa filmê xwe bikî. Ev filmê te 2019 te kişand. Çawa tu hatî Rojavayê Kurdistanê, çima te xwest filmekî bi vî rengî di nava şoreşê de çêbikî? Tamam. Ez wek rastî ez dem derî ez li Rojava ez jiyan kiriye. Dem ez li ez nesîkî du sal du navbera du sal sê sal ez li Serêkanî ez jiyan kiriye. Ez endamê Komîna Sînemaya Rojava ez bûm û ev demek me li gelek proje sînemayê me kar kiriye. Ew proje me li Şengal Me qeyd kiriye û 12 swarî ew jî me çend proje cuda me kar kiriye û ev demek li Serekaniyê ziyan kiriye ew bajarek rastiye gelek bandor çêkiriye gel gel me ye ne ez wek ez dikarim dibêjin ez mezin bû li Serekaniyê ne wek mezînê ale wek sarok saroktiya me bû saroktiya me li Rojava li bajarê Serekaniyê bû û ev demek ew jî tiştek pir bandor kiriye. Ew xebat ew rolê jîn in, jîn in li Şoreşa Rojavayê. Ew jî rolek ew xebatê cîvakî ye, ne tenê xebatê eskerî ye. Di demê ez li Spanya bû me gelek fîlmê li ser xebatê CPJ me dîtiye û rolê eskerî ye. Lê ew li ser ew xebatê cîvakî gelek fîlm tune ne û car caran wek xebatê başartî ye ne. Ew xebatê Malê Jîn, ew xebatê Kongreya Star. Ji bo me ew tiştek pir girîng e ji bo şoreşa ew hevatê rastiyê wek hevatê pir girîng bû ne tiştek şoreşa mezin bikî şoreşa xurt bikî ew demeke ez me ez lêkolîn kiriye li ser ew xebatê û me ew xebatê mala jîn me nas kiriye ew karakterê fîlmê Diyab Dala ez dîtiye. Û em ez hêdî hêdî ew hevalê ez nazdîkî ez çûm gel we karê xwe ez temaşe kiriye û ev demeke me ew hemû me ket kiriye û kamera piçûke me hebû. Destpêkê me fikir ez fîlmê mezîn ez bikî fîlmê wek li kamera ekîpê mezîn hebe ale ew destpêkê me tenê hêdî hêdî kamera piçûk me ket kirî. Ew jî karakterê dîn bû hevala Sûriye ew endamê Hêzên Palestîna jî wekî. Ew jî em çûn gel we, em çûn gundê û pawerdeyê sîlax me dîtiye çawa û cî ne ew jî em çûn di gundê Erabê û pawerde ew jî her kes zaniye ne cî bû ew her kes cihê xwe nas dikir li şoreşan. Xebatên ku te Rojava kiriye, te her der nas kiriye. Ji me re behsa mehrecanê jî bike. Ev mehrecan te çawa dît? Berî niha te beşdarî van mehrecanê ji ber ev ya pêncemîn e û yanî sînemaya Rojava te çawa dît? Ez tenê kurd û hezem bêjî li ser fîlmê Serekanî ye. Ew fîlm piştre şer destpêkerî ye, ew êrişe Turk û fîlmê me wextkat bû. Projeyê me pir cuda bû. Alê dabûye fîlmê me guhartîn hebû ji ber şer û ew fîlmê wek şer ew jî destpêkerî ye û fîlmê şer ew jî karakter bû. Ez tenê di kurd ew dixwazin dibêjî. Ew fîlmê navnetewî Rojava rastiyê pir baş bû. Me dîtiye gelek kes hatiye ez niha ev sal fîlmê Seyerekaniyê gelek festîvalê navnetewî çû. Festîvalê Dusseldorf, festîvalê Spanya, Berlîne gelek festîval çûye û me kes nedîtiye wek ev festîval hatiye ne. Rastiyê ev festîvalê festîvalê pir mezîn e. Gelek filme heye nîşandanê filme em temaşe bikî kalîte pir baş e asta pir bilînd e em dikarin dibêjin ew festîvalê niha ye navnetewî ye festîval dikarin bî wek hem li gorê hemû festîvalê navnetewî ye derbe. Ev çiqasî girîng e festîvalek bi vî rengî ku ewqas derhêneran hem ji Kurdistanê hem ji Ewropayê yên biyanî yên hemû netewe li hev dikom. Taybetmendiya festîvalê ew festîvalê li ser sînema şoreşgerî ye û sînema azadî ye û em nazdîkî piraniyê li dewleta Ewropayê ye sînema li gorî kapîtalîst dimeşe ne û jî bo alê em li Ewropa ew jî gelek derxiner heye û derxinerê şoreşger e fîlma xwe ew jî li ser azadî ye li ser şoreşa Cî bo ev ev festîval niha ye wek mînake cî bo û wek tîstek ez dibêjin li Ewropa niha gelek derxiner in dixwazin fîlmê xwe ev festîval be. Cî bo ev festîval rastî ye li gor ev sînema şoreşgerî ev festîval xêrê gîrîng e. Te dixwazî tiştekî bêjî hem ji bo vê mehricanê hem ji bo xelkên vir hem ji bo sînemaya Rojavayê Kurdistanê? Ez dixwazim dê bêjî rastiye fîlmê ez çi kiriye herî girîng e ew karakterê fîlmê me ye û Dî Abdala û Havela Sûriye rastiye ket dan û xebatê ew çi kiriye. Ez tenê kamera daniye û ew jiyanê xwe wek rastiye ew bandor kiriye. Du fîlmê me gelek kes giriye cî bû ew dîrokê Serêkaniyê dîrokê pir giran e rastiye ne cî bû lo Tiştek piçûk kiriye, ez tenê kamera daniye û ket kiriye û ew dîrokê Serêkaniyê û dîrokê Rojavayê tiştek ger girîng e cî bo Rojava, cî bo Kurdistanê û cî bo hemû dinyayê. Em gelek spas dikin ji bo te. Gelek spas gelek spas gelek spas. Belê Aras ev bû ji xwe yek ji kesayetên derhênerên ku ji Spanya jî hatiye me got di destpêka şoreşê de çi kesên ku navê şoreşê bihîstin çi kesên ku dîmenek ji şoreşa Rojavayê Kurdistanê dîtin Meraq kirin ku werin berê xwe bidin cihê şoreşê, ew jî bikaribin dîmenekî xwe ji vî welatî bigirin, karibin nivîseke xwe li ser wê binivîsînin ango kurtefilmekê jê derbixin. Ji xwe keda gelek kesan tê heye. Yek ji wan kesan jî kesê bi navê Olmo Koto ku bi xwe jî derhêner e me got. Filmek li ser serê kaniyê çêkiriye û ew jî niha cihê xwe di mehrecanê de digire. Ji xwe îro roja çaran e me got. Hîna di danê êvarê de jî wê gelek kurte film û film werin pêşandan. Yek yanî film ji xwe di saet yanze û nîvan de heye. Rojek bi şivan re ew weke belgefilm heye û gelek belgefilmên din jî ji xwe îro wê werin pêşandan û heya bîstî heyvê jî wê ev festîval bi dayîna xelatan bi dawî bibe. Belê. Nûçegana me Cûdî Elî gelekî spas li ser parvekirina van agahiyên dawî di derbarê vê festîvalê de.